Lewma dixwazim ji hêja Emran Mensûr, parêzer û çavdêrê siyasî ji bajarê Bêrginê Nerwîcê bipirsim li ser vê mijarê yanî bi taybet Komîsyara Welatên Ewropî yanî daxwaz ji welatên Yekêtiya Ewropayê diketin êdî xelkê xwe vegerînin zêdetir ji 10,000 biyaniyan e. Bi taybet welatên Ewropî di serê wan de me behs kir herî zêde bo nimûne ji Holenda, ji Fransayê, ji Belçîkayê, ji Brîtanyayê xelk çûne. Ji Fransayê çûne. Eger ev hemû xelkê xwe vegerînin yanî zêdetir ji 10,000 kesan ji kempê derdikevin, dikarin bêjin nîva kempê vala dibe ji van kesên henê. Lê piraniya van welatan heta vê çaxê jî em tê de ne amade nînin malbatên xwe yan jî kesên xwe yên ku ketine nava rêzên DAIŞê li Iraq û Sûriyê vegerîne ve welatên xwe dibêjin yanî ev metirsiyeke cidî ne li ser welatê me bi taybetî Brîtanya em jê behs bikin ku paspora welatê xwe yani ji hin kesan wergirtiye yani êdî ew nikarin bi temamî jî vegerin. Lewma ji Emran Mensûr dipirsim weke parêzer û çavdêrê siyasî çima welatên Ewropî amade nînin ku DAIŞiyên xwe ku xelkê wan ne vegerînin sebeb çi ne ma eger yani metirsî bin li ser emn û ewlehiyê ma DAIŞ sinûran nas nake dikare li her derê bibe metirsî؟ Berê hûn xêr hatine pêşgotinek xweş we pêşkirin kirana spas ji we re. Daeş weke em zanin yanî melefkî germ e ji 2014 de zarokê Daeş ê çêbûne ev jî di rojê pêş de Ewropa gelkî ji wan bitirsin ev jî bibin weke îro çilo bavê wan û diya wan xwe xwe bombebarandin bi ser wan de jî nehatin kuştin hinek sax mane evana giş qombele ne ditirsin ge vegerin Ewropa yek ji vana tenê Kare gelek xelka bikuje wek tiştêk ana cerîmetêk li Frensa çêdibin em dizanin her salê karekî trolî çêdibe ji bêvî êk tên sekinandin yanî bi şekilekî bêdengî. Ev zarok giş Ewropa hûn zanin yek e îtîfeqiya Schengen heye hudûd vekirî ne di nav sînor tune di nav Ewropiya de yê çi yek veger kîjan bajarî be Ewropa giş jê bitirse yanî melefî wînî emnî giş jê tirsin. Evana giş Yani çim madem ku wiha ye çima li ba xwe dadgeh nake, çima li ba xwe zîndanî nake, ne hema wan vegerîne û serbest ke. Sebeb li pêşiya vê çi ne yanî rêgir çi ne? Yasayîya Ewropî gelekî li van kesa dinere bi rengekî direhm yanî li vir bi rastî tu nekari xelekî Heta dawiya hebe tu wîna têxe hepsê de ya tu wîna edam bike li Ewropa ev tişt tune. Ev zarok ez ê nerîna xwe ya taybetî ji ber bêjim jî bi rastî Ewropî weke wext dilîzin yanî ev zarok îdeolojiya DAIŞ heger têke bi serê wan de û vexwin yanî ev ê îdeolojiyê ji diyê xwe bînin êg ana di kampê de ne di her du kampa de wê ew jî bibin weke zilamê xwe yanî bibin qumbelak mewqût karin Van fikra bi xwe bihêlin heta gi mezin bibin û xwe fecirînin ya hinka bikujin kesên Ewropî li şaria. Ewropa ji vî tiştî ditirse. Ji ber wilo wexta gi bê jî zarok piştî 12 sala em ê wilo girîng bêjin jî wek ana Ewropî timî guftûgo di ser vî emrî çê dibe ji ber ku berî 12 karin van zaroka têxin yanî cîna di wan kontrol bikin wan zane bidin yanî hinkî wan xwendin bidin gi vê fikirê îdeolojiyê serê wan derxin lê piştî 12 heger ev girtibin ji diyê xwe Zehmet gelekî Ewropî dikevin qenaetekê de ev zarok nema xwe bifecirîn ya nema karin vegerin. Bi rastî ev zarok çima weke qumbelakê ye? Ev zarok giş taban ê ana çêdibin jî û ê berî ana jî çûne û ê li wir çêbûne gelek ji wan a ê hinek wek ana ev her duk ê Swêsrî yanî bi diyê xwe re ew çûne Îtalya û Yunan û Tirkiye heta derbasî Sûrî bûne ji bo şer bikin bi diyê xwe re her du zarok bûn yek çar salî bû neh salî bû îro yek bêtirî 18 salî yanî ana evana Bûne terorîst helbet evana jî bûne wek diyê xwe ba yanî. Evana giş Ewropî ji vana ditirsin bi rastî gelekî dil bitirsin û qeleq in ji ber vana yasayîya Ewropî wexta gi bên vir salek du sal Lê hêjayê Emran çima tarîfeka ewqas ne dirust û ne tendurist li ser van DAIŞiyan bi giştî li welatên Ewropî hatiye kirin? Meselen Yekê xêrî diyane dibe, xelkê bikuje li ser cadeyan, hêrişan pêk bîne, dibêje ev saykolojiya wî têk çûye. Yekê musulman wiha bike dibêje DAIŞî û terorîstî ye. Boçî ev tarîfa wiha xirab li nav welatên Yekêtiya Ewropa bi giştî heye? Sebeb çi ye? Guft û gotek pir çêbûye li nav heta Ewropiya jî ji bo vî ji bo vî karê dibe Heta Ewropî jî yanî wexta ku dibêjin kesên Ewropî bin ku xwe bin yanî ku zarê wan bin em ê bêjin ev tişt çê dibe dixin warê nexweşiyê dijêre. Lê yekî penaber bê ya yekî din bû ev tişt kêm bûye. Hûn bala xwe derê ew penaberê Kurd. Ê berî demakê li Swîsra ew yanî ew kesê terorîst sekinandibû pesnî wî dan rûmên û penaber û hîn heqê mavê penaberiyê nedabûnê ev sê sal jî yekî kurd bû ji kurdê Îranê bû. Ev tiştê ki çêdibe bi rastî tarîfa hîn di Ewropiya jî ha yanî çavkî mezin vekirî li Ewropiya ino ev terorîst wê ji ku bên yanî ana ez hinka nas dikim ji vir ino li Ferensa ne rûniştîn û emrê wan 15 20 sal bûn lê DAIŞ di riya înternetê giya wan û ew kişandin Sûrî şer dikin ro hinek hatin kuştin. Ev karê gi dibe bê em xweş nas bikin em ji Ewropiya jî li wextan guftûgo çêdibe em ji war dibêjin we terorîst sêr vê zarokê li cem me we ew şandine cem me li erda me hatine malê me li wir xira kirine bi rastî û welatê me li wir xira kirine sêr vê wan ji vir çûne ji erda Ewropa çûne. Problemê wan hene bi rastî ew yani ê tenduristî be ê ekonomî be em nizanim bi yani belkî ji tişna dibe ew ana dixwazin dîraset bikin bê ev çima zarok bê xweşiya Ewropa de lê tevûlo jî dirin li wan wara li Rojhilata Navîn şer dikin yanî. Belê baş e hêjayê Emran li vê derê pirsek di serê min de tim yanî nizam bê bersiv e. Yanî boçî van welatên henê ev e planeke eqlîmî navdewletî ye sebeb çi ne ku ev hemû DAIŞ ye li ser sinûrê Iraq û Sûriyê xirvekirine bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê hema gavekê ji Iraqê dûr e yanî çima hemû li wir? Çima hemû li wir wekana hûn dibînin min Amerîka wexta destê xwe ji Efxanistan kişand em ana dibînin giş weke xeracekî çêkirin yanî terorîst giş ji erda Lîbya û erda Sûrî dixwazin xwe bigihînin Efxanistan. Li cem me jî wexta ev wexta fewda çêbû me bêjin hikûmeta Iraqî ket hikûmeta Sûrî sis bû gelekî ti qewet tune bû ew erda hanikê sis bû. Timî terorîst xwe li erda a yanî a şeheş digirin. Bala xwe bidê li Lîbya tima hikûmet ket qewet nema diçî di DAIŞ xwe avêt Lîbya. Yanî li Tûnis em ê bêjin li ser hidûdê wê ê binî qeweta polîs gelek tune bû berî di sala diçî de yanî DAIŞî xwe li wir xurt kirin û çûn wir. Çi erda va malî zê bêjim li Efrîqya yanî çi erda a ge bêqewet hebe DAIŞ lê dinerin terorîst xwe dişînin dicî di wê erdê û leşkerê xwe dişînin wir û fikra xwe li wir didin. Lê bi taybetî li erda Kurdistana Sûriyê bi rastî em dikarin bêjin jî yanî taybetî wê heye em ê pirsa di bikin a ge timî li ser zimanayê lê nayê gotin cem Ewropiya çima giş terorîst di riya tîr derbas bûne Kurdistanê çima Tirkî hidûdê xwe vekir sînorê xwe derbas kir lê çima Tirkî roja Kurdistana Sûrî Hepkî mavê mirova yanî dixwestin na Kurdistanê têxin Kurdistana Sûrî têxin destûra Sûrî de îro ro dîwêr li ser hidûd Hêja Emran tu bi xwe li Fransayê dimînî tu bi serdanekê li Belçîkayê û bawer im. Yanî Rêveberiya Xweser û hikûmeta Fransa bi taybetî serokê Fransa gelek li hev nêzîk in. Şandên wan bi berdewamî hatin û çûnê dikin. Rêveberiya Xweser bi berdewamî bang dike dibêjî tu xelkê xwe vegerînin. Sebeb çi ne ku hikûmeta Fransa amade nîne Xelkê xwe vegerînît ku piraniya van kesên henê ji Fransayê hatine nav rêzên DAIŞ'ê. Divê em nas bikin bi taybetî bajarê Fransa jî nav Ewropiya ew bajarê bêtir karê terorîst lê çêbû û heta îro jî hûn dibînin karên mezin lê çêdibin. Yanî serê xelkê cê dikin, seyara pêl xelkê dikin, bi kêra xelkê dikujin li şari'ê serê. Yanî ev karên ji ber wilo yanî problemek pir mezin heye sosyala a Fransî de. Ku çima ev tişt çêbûye yanî? Helbet ji ber ku bi rastî bibêjin jî misilman bêtirî 4-5 milyona hene li Fransa ye. Tepiya pir mezin heye a misilmaniyê li Fransa. Lê Fransa jî bi rastî me bêjin ne bes yanî ne bes misilman bi mana misilmanê me li vir in ha ê aliyê Rojhilata Navîn. Çunku tu bala xwe bidê misilman ê gi tên pirê wan Cezayir tên ji Mexrib tên heta Tûnisî jî tên. Giş meşhûn in li wir, dilşikestî ne, bêpere ne, hikûmet tune ne, dexet wan tê ev xortê wan a, tên vir û îca li vir tiştê ki dilê xwe de dikin bi azadî. Yek ji wan e, yanî mixab bêjin jî yek ji wan daxwaziya wan a ki xelkê bikujin, hinek terorîst in yanî. Ji ber ku dilşikestî bi sosyolojiya wan jî çêbûye veya. Ê bes çi fikir Ev ev rê didi ber vê xelkê yanî ez zanim feradan a 2015 ew keçikak xwe bombe yanî xwe eksiplos kir xwe feciran li berê keçikak berdayî bû yanî me bêjin yanî tu carî nîqab ma nîqab dananî bû kêf mî şer'a bû wê keçikan ke nifkê salkê de bû terorîst feciran yanî tiştek heye berdewamîk heye ji DAIŞ riya înternetê re digê xelkê Ve yanî van tişta dixe serê van zaroka de. Baş e. Weke çavdêrekê siyasî jî ev bûyerên anha bi giştî li Rojhilata Naverast çêdibin. Herî dawî em dibînin vaya li Efxanistanê jî yanî her ku diçîtin Talîban dibe xudanê axê. Li vê derê weke planekê jî dihête çaverêkirin ku hatibe dariştin anha bi serê xwe derkeve ew jî ev DAIŞ'iyên li Iraq û Sûriyê berê xwe bidene Efxanistanê bo nimûne DAIŞ li hemberî tevgera Talîban serê xwe helbide weke munafisê ne ji xwe ji 2015 ve. Tu çaverê dikey nevegerandina van malbatan mumkin e yek ji plana li pişt ev e bîtin? Belê ev ya taybetî te yani te pirsek girîng kir û pirsekî polîtîka dinyayê li ser e. Yani wexta Amerîka xwe dikişîne ji Efxanistan wilo bi hesanî û rê dide ber Talban, Talban hûn zanin dijminê Amerîkayê pêşî bû. Wê yani her du bircê wê xistin. Wexta gi vê riyê dê pirsin girîng hene çêdibin ji me re. Çima Amerîka vê nefretê di wana, çima xwe kişandiyê, çima vê yani vê vê firsetê di vana. Helbet em em nekarin gelkî yani bernamcê we gişt dikem tê biştalin pir mezin e. Lê bi rastî ew dixwazin xelelek pir mezin çêbe ji aliyê hidûdê Îranê jî ji aliyê dawî de û dixwazin yani presek pir çêbe ji aliyê weke misilmaniyê jî çêbe ji ber ku bi rastî ev dikeve warekî heta ê çeka difiroşin jî yani divê hurûb hebin di mantiqê de û mixabe miletê me ê li Rojhilata Navîn ew şer dike ew dikire ew riha datînî jî li ber vî tiştê gihana ku dibil dinyayê Gelek spas bo hêjayê Umran Mensûr, parêzer û çavdêrê siyasî ji Nerwêcê. Tu her hebî. Êvar baş.